Hevalên hêja ev dema û xweş be. Di vê xebata xwe de ez ê ji we re bi awayekî kurt behsa têgeha materyalîzma dîrokî bikim ku damezranerê vê em bibêjin materyalîzma dîrokî Karl Marx û Friedrich Engels in. Materyalîzma dîrokî ji aliyê ramanwerên Karl Marx û Friedrich Engelsî ve hatiye damezrandin û navê avahiyekî rêbazî ye ku dixwaze kanûnên xwezayê ber bi civakê ve berfireh bike û bi rêya wan rêbazan dêmajoyên dîrokî şîrove bike û tê bigihêje sebebê wan. Li gor hinek ramanweran jî materyalîzma dîrokî rê û rêbazekî felsefî, zanistî û teorîk e. Lêbelê ev awra ku makala we kir li gor hinek hînweriyên Marksîst cihêreng e. Marx û Engels di destpêkê de rêbaza diyalektîkê di nav avahiya xwezayê de destnîşan kirine û piştre jî xwestine ku li gor prensîpên têgihiştina materyalîst wan kanûnan ji bo têgihiştina avahiya dîrokî û civakî bikar bihînin. Ji vê sîstemê re materyalîzma dîrokî hatiye gotin. Bi maneyekî gelemperî meriv dikare bibêje ku materyalîzma dîrokî ew rêbazê ku dixwaze şîroveyekî materyalîst a berfirehbûna dîrokî bide. Kanûnên wê berfirehbûnê destnîşan bike û teoriyekî amizgerê vê yekê raxe xolê ye. Marx û Engels gotine ku bi vê raişmendiya rexneyî me wê diyalektîka hegelparêz daxist ser lingan. Bi vê yekê jî dîrok dê bikaribe li gor kanûnên diyalektîk şîrove bibe û dê ji wê rewşa xwe a nedîtbar jî xilas bibe.